Podcast'a xwebûnê guhdar dikin. Li ser platformên Spotify, Spreaker, YouTube û SoundCloudê dikarin me bişopînin. Silav godarên podcasta xwebûnê, ez Zeynel Bulut bernameyek din em pêşberî we ne. Di vê bernameya xwe de em ê yekê gulanê cejna karker û ketkarin em ê binirxînin. Bi endamê komîteya tertîbê ya yekê gulanê Doktor Mustafa Yaşar e destpêkir merheba ji warin. Merhaba Serçam. Rêz Yaşar weka em zanin yekê gulanê cejna karker û ketkaran tê binavkirin. Yekê gulanê ji bona karker û ketkaran çi îfade dike li gorî we? Zanim ku yekê gulanê çiqas bi navê cejnekî were binavkirin jî li gor karker û ketkaran rojekî sembolîk e, rojekî têkoşînek e. Ev roj nihan cejn binavkirin lê ev jî destkeftiya bi 10 salan e, destkeftiya karker û ketkaran e. Îro jî wekî cejnê tê pîrozkirin. Lê dîsa jî ev roj ji bo karker û ketkaran rojekî têkoşînê ye. Baş e, îsal karker û ketkar di rewşeke çawa de yekê gulanê pêşwazî dikin? Serî de dikarim ya bêjin ketkar kî ne? Ez dixwazim kî biya binav bikim. Ketkar tenê bi pîşeyekî hebe an jî işte cotkar, esnaf ne tene ve ketkar yani hemû gelin. Her yek di nav xwe de tişta ava dike têkoşînekê dide divî têkoşînê de em ket dibêjin. Hinek berfrehî wisa difikirin. Yani dayîkeke di malê dixebite jî em bêjin kesekî li avahiyekê avaya înşatekê dixebite jî em bêjin mamosteyek jî tenduristvanek jî hemû jî divê kategorî divê çerçeveyê. Her rast e em wisa difikirin. Rewş pirî caran yani xerab bû lê di nav vî salên dawî ya 6-7 salan gawk dinêrin multikrizê bêjin. İşte alî aboriyê de, alî sosyolojik de, alî çandî de, alî siyasî de, polîtikê de bêtir xerabî de çû. Vîya karim bêjin yani bi îstatîstikî jî pir xwerî xuya dike ji xwe vîya bi şerê xerab bû. Yani dema çareseriyê ku pêşî vî hat xwedkirin piştre van krîza derketin holê. Hinek em wisa jî karim bixwînin ji her tişt holê de ye. Neka wê demê em dikarin bêjin sedema ev qeyrana heyî bin pêkirinên mafên karker û ketkaran bi tevahî bi siyasetê ve hekirê dayê. Lewra siyaseteke em bêjin çareseriyê pêş naxe. Qeyran rû dide di vê qeyranê de em bêjin hemû karker û ketkar jî ji vê rewşê bandor dibîne. Ya bi rastî ya alî xerabî de çû yani dema çareseriyê de lê bi çerçeveyekî mezin gawk em mêzekin mesele ne tenê pirsgirêkê Kurdan ya da mesele Kurdan pirsgirêk ne bêjin mesele Kurdan ne? Mesele politikayê neoliberal e yani xwerî bêjim tiştê ku meriv taybetî kirin di her alî da çêbe ev ket kedî derdikeve dibe kede erzan. Ana wekî pirsgirêk ji viya jî tê viya politikayê yani em divê ji vî politika devjê berdin. Ji bo wî dibêjim yani şu pirsgirêk bi salan hene lê di nav 6-7 salan da ku çareserî hat xwedkirin ev pirsgirêk bêhtir zêde bû alî aborî de çima zêde bû aboriyê Tirkiyeyê ji bo şerê çû an jî alî bihukukî zêde bûn yani ez dixwazim ek jî bêjim platforma kedî demokrasiyê de pîşeyên kî jî hene mesela mamostetî heye tenduristvan hene endezyar hene hevalên karker hene gelek sendika rêxistinê pîşeyan hene em endamê xwe da jî mêze dikin van pirsgirêkê li welêt ne tene işte cotkar esnaf ne tene ev endamê me jî yani pîşeyên wan jî bi bandor dikin di vî warê de di vî demê de me pir dît pîşeyan hatine bêqîmet kirin mesela pir mühim e yani niha mêze dikin mamostetî di van politikayê perwerdehiyê de hatiye bêqîmet kirin di nav gelê de jî çünkü gel jî gelekî bêqîmet jî tê ava kirin bi hişmendî wan de tişkî wisa çê dikin di vî welatê de salan em dibînin pîşeyên endezyariyê ev jî hat bêqîmet kirin yani nêzê salekî em di qada dane em ser bi TTB em di qada dane em dibêjin
ked yameye gotun yameye em vi duruşme qadanın çima jiber ku serpişeme gelek politikayın xrabten meşandın robro ali aboriye de ali kıymeti de yani gelek aliyinde perskerik çareserina ben de her aliyede yani de perskerik dikşinin emcubu qadanın yeki gulani em disa em hemu endamın khore behevre em verin qada istasyoneci باشه اجبو همو اف پولیتیکای لسر سازی پیشی لسر کتکاران لسر کارکران کو شغله رابه چرا سریا به چی لازم کو چه بکرن یعنی تنه سال جاره که دیگه که گلانو دادا که قادم به چرا سر و آنجی لازم کو هر روزه ساله ده لگوری وکی تکوچ نکرد راسته yani em karın viyad bejim yeki gulan roje ki sembolike ne tane roje ki em gel her tim li qadam bin pişkiri bidin saziyen xo bir rexistin bin gelin ku ne bir rexistin bin ve tek geçin تدریجه لازم کو گل چارمی ساخته دیار کت کار چارمی ساخته دیار کار کرد چارمی ساخته دیار کد نوا پولیتیکای برخستنی نوا اویده بود از fazla teşkil edeceğim bejim önce dizanın ben هناك قال شركر شر شكون قريداي هرتشتيد شري دا كريزن ابوري درت كبه علي سوسيولوجيك درت كبه علي ايكولوجيك درت كبه مج ايكولوجي جانب bir diken gelek şer de هناك علي da perskrikan dert kholi önce dizanın meçen sal bereci mego şer perskrikeke tendursiya gele em disad bejin yani civake ki Rusa, civaki Kürt, dinav bir evkeda çıkas tendürisi baş mı be? Yani havcenaken bejin, yani dinav şereki de ne baş be? Şu an tendürisi Rusa binav dikin, işte ne tane biyolojik, psikolojik, sosyal ne ev şey he, siyasi şey, mırov, ali çamdi da şey, ali siyasi da şey, mırov dve baş be, jibovi şer direkt bandore tendürsiye gele em yad bejin jibovi em hember şerine peskirikin kurda be şeri çareser nabe yad binin مرات کارت بجه سدما ایرو بن پیکرنین مافا خوارنا کده باندورا لسر جواکی روشا هیال جواکی تایبتیجی لکردستان و ترکیه مرات کارت به شر هیی که دولت و دستلات هری وگیره بده Rasa dikarım ya bejim. Her tiş gridaya be yani ya her deri dünya usaya ce ki şer hebe her kriz edineci hemuji zeyde dibin. Şer hebe gel alim mafeda teni mafivan tem bil bekrin. Evji çe mesela şeri de geçtina tendürstiya gelanji kendime. Dinav meda TTB'den bejim mafin mrovan mafin geçtina tendürstiya mrovan yani dışarı da bana evtiştatel ben bekirim. Jibovi emitte koşine bidin bangamvazi mi ya gelimera karkeru ket karimera evet ku yeki gulani da em bir rengi xo em li qadan ibn bange me eve باشه جبوچه دوی کارکر و کتکار دیگه که گلانه ده داکبن قدر ve gadneci behenek go jibo xo jibo peşereje xo minakek bidin naha krizeki mesela cure çeviye hele aliya bori da şey karım beşim peşereje xo nabinen gel peşereje xo nabinen gel peşereje zare xoji nabine jibo hem jibo iro hem jibo sıbe bra dereng nebe bitekoşine de hem dve hem qadanı ben politikayın لسر گلا ام بشکنه يعني جبونا آزادی خواه جبونا دستنا مافی خواه جبونا دستنا کدا خواه دوی وش گرل قدام بیان بله yani daha yeki gulane roje karkera tezanın yani ve proletarya tezanın hince dina yani Kürdistan'da da josa tezanın jibovi Kürdistan'da bir behes derbas nabel muhabbet yani ev roje mehemmuyem peşilaj mego em hemmun kedeki dedim ceki da işte avatkin ev roj bu me tevaye çavaku
pergal ev politika roja me diyar dike bandora bil me hemûye divê ku em jî gotinê xwe ev roj em karibin li qadam bêjin herkes bi gotinê xwe bi rengê xwe li qadam bin bi gotinê xwe bila bêjin rojê jinê ku kedkar di mala dane ev roj roja wan e roja xwendevanan ku dibistanê dane rojên mamosteyan bijî ji parêzer endezyaran e ji bo wê jî divê em ev roj hemû li qadanê bin. Belê. Gelek spas birêzêr. Xweş. Belê guhdarên podcasta xwe binê em gihîştin daya vê bernameya xwe bi endamê komîteya tertîbê ya yekê Gulanê Doktor Mustafa Yaşar me guftugû kir. Heta bernameyeke din ev dem û hemû demê xweş bi xatirê.